Ez zêdetir li ser vê civînê radiwestim, her wiha daxwaziyên şêxên navçeyên cuda yên Dêrazorê û xelkê wan navçeyan ji rojhilatê Çemê Feratê li Dêrazorê ji navçeya Şihêl mêvanekî min heye, Şêx Emmar Heddawî ku yek ji şêxên Hoza Egêdat e. Şêx Emmar êvarbaş, gelekî spas hûn mêvanê Rûdawê ne, hûn bi xêr hatin. Êvar baş, silav rêz. Ji vê civîna li Rojavayê Çemê Feratê ez dest pê dikim. Hûn vê civînê çawa dibînin û heta çiqasî hûn xwe pabendî derencamê wê dibînin? Ez guman dikim mebesta te ew civîna ku duh li bajarê Dêrezorê hate lidarxistin hin rîspî û nûnerên eşîrên ereb li navçeyê. Helbet ew tiştekî asayî ye ji derbarê rewşa ku Sûriye îro tê de derbas dibe kesayetiyên ku li wê civînê amade jî bûn. Bêguman ew ji hin malbatan in, ew malbat jî du beş in, hinek jê li rojhilatê Firat in, hinek jê li rojavayê Firat in û beşek ji van malbatan li hin welatên din in. Bi rastî em nikarin tekez bikin ku rewşa hoz û êlên Sûriyê bi giştî ku ev kes nûnertiya wan bikin li gel rêzgirtina min a taybet ji wan re, Ez naxwazim pirsê bikeme kesayetî, lê em dikarin li gel wan bin hevnerîn bin derbarê yekîtiya xaka Sûriyê. Em li navçeyên Rojhilatê Ferat em li gel yek nerînên ku yekîtiya xaka Sûriyê. Em ne daxwazên em ne daxwazkarên parçekirina xaka Sûriyê ne, em daxwaza aştiya civakî dikin, girêbesteke civakî, peymaneke civakî, nerîneke niştimanî, diyalogeke niştimanî û lê gotara dûrxistinê û û gotarên ku tolstandin tolstandinê li xwe digire em dibînin ku civaka Sûriyê parçe dike em pêwîstiya me bi wê yekê nîne lê pêwîstiya me bi diyalogeke niştimanî ya Sûrî-Sûrî heye ku hemû Sûriyan li xwe bigire. Baş e. Çi ji eşîran tê xwestin niha di vê demê de, bi taybetî li Dêra Zorê, Şêx Emmar, ku li ser du beşan hatiye dabeşkirin, Rojhelat û Rojavayê Çemê Feratê? Eşîrên hozên Dêrezorê li aliyê vî alî peravê yan li wî alî peravê Ferat me gelek caran behs kiriye, di gelek çarçoveyan de me behs kiriye ku Bibûre. Ew jî ew jî sitema cografî ku li van hozan hatiye kirin li li bakur rojhilatê Sûriyê ev gelekî me piştguhxistin dîtiye bi dehên salan ji serdema Hafiz el Esed û serdema Beşar Esed jî gelek sitem li van hozan hate kirin. Duh jî me behsa van alîkarî û komeleyên darayî ku hebûn li van navçeyan Heleb dikarîbû nîv milyar dolarî kom bike lê Dêrezorê nikarîbû hejmareke guncaw kom bike lê eşîrên ku li her du aliyên Firat hene Gelek rastî gelek sitemê hatine kirin ji aliyê hikûmeta navendî. Em daxwaza nenavendiyê dikin ne ji ber ku em mebesta min ku em Yekîtiya Sûriyê têxin jêr metirsiyê lê em gelekî rij din li ser yekîtiya xaka Sûriyê lê ji bo ku sitem ji ser van hozan bê hilanîn ji aliyê aborî û ji aliyê siyasî ve jî Lê ew girêdana me li gel birayên me yên Kurd ew e ku em hemû li Bakur Rojhilatê Sûriyê dijîn lê Kurd du sitem li wan dibe yek jê ku li Bakur. Rojhilatê Sûriyê dijîn, ya duyem jî ji ber ku Kurd in. Ew jî sitemeke duqat li Kurdan tê kirin. Lê ême yek sitem li me tê kirin. Û ev qurbaniyên ku xelkên Sûriyê bi 14 salan pêşkêş kirine û di hozên Ereb û hozên Kurd û Krîstiyan û Êzdî û hemûyan qurbanî dane, em daxwaza dewleteke demokratîk, sivîl ku dewletek li rastî hemû pêkhateyan bi yek wekhevî, bi yeksanî. Em naxwazin ku hoz û eşîr û êl amêrek bin di destê hin kesên daxwazkarên mebest û armancên siyasî bin. Lê em dixwazin ku em dibêjin em parçeyek in û beşekî sereke ne ji tevna Sûriyê û em xelkên eşîran, rîspiyên eşîran û rewşenbîr jî em hemû daxwaza aştiya civakî dikin û ber bi lidarxistina kongreyên diyaloga niştimanî û nêzîkirina nerînan û em wê gotara dûrxistinê û dijayetiyê û şerangêziyê û tolstandinê dikin ku dihêlin ku civaka Sûriyê parçe bibe, em li dijî wan wê gotarê ne. Ew gotar wê rewşekê ji kîndariyê dirust bike Ku bi dirêjiya nifşan her berdewam bike ev yekem e. Ya duyem jî ferm ferm. Di kongreya di kongreya doh ku li Rojavayê Çemê Feratê li Dêra Zorê hate kirin, beşek ji beşdarbûnan gotin ku Hesedê jinê me dikujin, zarokê me dikujin, wan direvînin, hûn li Dêra Zorê dimînin. Dixwazim hûn rastiya vê yekê ji temaşevanan re bêjin. Ev yek rû dide li navçeyên we? Berêz, ez bi awayekî dadmendane diaxivim. Ez li Rojhilatê Ferat im û pêwendiyê me li gel Rêveberiya Xweser û HSD û hêzên çekdar jî hemûyî heye. Ez dilxweşkirinê nakim lê ez berjewendiya eşîra xwe, hoza xwe li ser her tiştî digirim. Lê derbarê kuştin û dûrxistin û girtina ser xelkê ev tiştekî ne rast e, lê bi rastî pirsa girtinên ku dibin û girtina ser hin aliyan ku têne kirin ew ji bo parastina aştiya civakî ye. Hesedê jî ne milyaket in. Dibe ku hin kes takekes hebin ku hin Reftaran bikin û ev reftarên takekesî ne. Hesedê bi hezaran bi hezaran karmend û fermanber û şervan di nav de hene. Eger yek, du, sê, sed, 200 di nav wan de hin reftarên xerab bikin lê em bibêjin ku ev rewşeke rêbazî ye bi ji Bi rêya bi rêyeke bîrokratî ji aliyê HSD'ê vê dikin ev tiştekî ne rast e lê eke me zanîba rast e em wekû hoz em ê rû bi rûyê HSD rawestiyana û me nedipejirand û qebûl nedikir ku tiştekî wiha li navçeyên me bê kirin. Lê HSD û eşîr hemû ji bo parastina navçeyê ne û bi mebest Tu kes nehatiye armanckirin ji aliyê Hesede ve ku yan girtina kesekî yan jî eger tiştek li ser kesekî nebe bi riya dadgehê tê naskirin. Ez nabêjim şaştî tune ne lê şaştî hene lê rastî jî hene. Weke yek ji şêxên hozeke ku hejmara endamê wê û xelkê wê gelekî zêde ye. Hoza Egêdat. Nameya te ji Lawên eşîran re çi ye? Nameya te ji xelkê navçeyê re çi ye? Mebesta min navçeya we. Bi rastî ev peyam dibe ku berê jî me behs kiriye û piştî ruxana rejîma Beşar Esed a aborî em ji xelkên xwe re, ji kesûkarên xwe re li navçeyên Bakur Rojhilatê Sûriyê û li Hesekê bila guh nedin û nedin dû wan gotarên ku dihêlin ku civak. û parçe bibe ji bo ku ev nebin qurbaniyên wan nerînan wan gurkirinên ku têne kirin. Ez bawer dikim bi wê yekê ku xelkên wan navçeyan ji eşîran ji hozan gelekî agadar û zanen û bîrewer in ku rêkeftina dehê Adarê wê bi riya wê rêkeftinê wê wê gihiştina çareseriyekê bê kirin ser asta Sûriyê bi giştî. Eger dem dirêj jî bibe lê bi danûstandinê bila em bi salan têkevin gotûbêj û danûstandinan baştir e ku em şer bikin. Û em hêvî dikin ku ev sala 26 saleke nû be, saleke aştiyê aştiyê be û ya xweşiyê be û ya dadweriyê be û em dibêjin ku belgeyeke serdestûrî bê de bê danîn ku mafên cografî, siyasî û birêveberî bêne sepandin ku hemû pêkhateyên Sûriyê em bigihêjin Sûriyeke demokrat, Sûriyeke ku hemû welatiyên vî welatî Bigihêjin mafê xwe. Ez hêvî dikim ji xelkên me, ji xortên me, ji gêncên me ku nekevin çarçoveya wê gurkirina ku tê kirin, ew gotara gurkirinê ku tê kirin û ew Sûriya îro ketiye jêr çarçoveya berjewendiyên Amerîka, Tirkiye û Îsraîl û hemû dewletê din. Em hêz, em hoz û eşîr Qebûl nakin ku em amêrek bin di destê ti aliyekî, pêwîst e em pabend bin û em agadar û bîrewer bin ji bo ku em civaka xwe bêhtir ji wê parçebûna ku îro tê de ye em bêhtir parçe bikin. Gelekî spas Şêx Emmar Heddawî, yek ji şêxên Hoza Egêdat ji navçeya Şihêl ya Dêra Zorê tu mêvanê min bûyî, tu gelekî bi xêr hatî.